Endama Desteya Hevserokatiya PYD'ê Foza Yûsif û him jî Hevseroka Şandeya Bakur Rojhilatê Sûrî ya danûstandina bi Şamê re hindek agahî bi par ve kirine. Yanî eşkere kiriye bê çi ji wan tê xwestin û ew çi dixwazin. Foza Yûsif dibêje ku Şam û navbeynkarên navneteweyî zextê dikin. Yanî zextê li wan dikin. Lê belê ew sîstemeke yek zimanî û yek çandî li Sûriyê qebûl nakin. Foza Yûsif piştrast dike ku eger mafê wan di destûrê de neyê misogerkirin, neyê cîbicîkirin, ew qet tu şertekî li ser xwe qebûl nakin. Çimkî Şam dixwaze rêveberiya xwe ser saziyên wê yên xizmet û her wekî yên leşkerî fesix bike, lê ev yek bi tu awayî ji hêla wan ve nayê qebûlkirin. Foza Yûsif eşkere kir ku Şam û navbeynkarên navdewletî zextê û fişarê dikin lê ew qet sîstema yek zimanî û yek çandî li ser pêkhateyên Bakur û Rojhilatî Sûriyê qebûl nakin. Foza Yûsif destnîşan kir ku ew amade ne Sûriyeke pirreng û nenavendî ava bikin da ku mafê hemûyan were misogerkirin. Her wekî piştrast kir ku eger mafên xwe yên destûrî bi dest nexin, ew tu şertekî li ser xwe qebûl nakin. Berpirsa Şandeya Bakur û Rojhilatî Sûriyê diyar kir ku Şam dixwaze saziyên Rêveberiya Xweser fesix bibin, lê belê projeya Rêveberiya Xweser ne astengiya berovajî ew palpişta hevgirtina dewletê ye. Her wekî eşkere kir ku di warê dosya entegrasyon ango biyekkirinê de nerînên wan û Şamê dûrî hev in û pêdiviya wê bi nîqaşên berfireh in.